16. Mezinahî, Aha eve ye xîveta Xwedê di nav mirovan de. Aşkerakirin 21, 1, 4. Gelek dem neborî, piştî me hizir derbarey Xwedê û afirandina wî ya gelek baş kirî. Wisa diyar bû ku arîşeya gunehê û mirinê em êkser birîne çepekê. Belê wek ku em berê xwe dideyne çîroka mezin a qurtalkirinê ya ku me pêk ve wergirtî, ez bi wê hîviyê me ku hîn hizir nekin ev e çepek e. Her ji destpêkê Xwedê bo me niyet kiribû em mezinahiya wî di plana wî ya seyr de bibînîn ya ku gunehkarên ne ji hejî qurtal diket. Herwisa her ji destpêkê Xwedê niyeta wê çendê hebû ku kurê xwe bihinêrî da ku bo Xwedê ne niyasan bimirîtin. Sozên di peymana kevin de, qurbanên destûrî, her tiştekê bi erkê pêxemberan radibît wekû Îşaya û Hezeqiyêlî behs lê kirî. Li gel her tiştekê diyê di peymana kevin de cê becêkirina xwe bi rêka Îsayî dîtî. Ew hat da ku wê çendê bo me encam bidet, ya ku em çi cara netişiyayn bi xwe encam bideyn. Herwesa di encam de Ewî arîşeya gunehê û mirinê têk şikand û serê marî jî herişand. Belê ev çîroke jî berî 2000 salan bi dûmahîk nehat. Ez û tu yên hatîne gazîkirin da ku bibîne parçek ji evê çîrokê, 40 rojan piştî rabûna Îsayî ji mirinê. Îsa bo esmanî hate bilindkirin. Paşî mizgînî derbarê Îsayî, dîndeha jinê, paşayê kurê Dawidî li Urşelîmê dest pê kir û li hemî cîhanê belave bû. Herwesa ev e ji hîngê were ya berdewam e.